Yek ji mijara sereke li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî rewşa dîlgirtiyan hema ji rojên ev bûyer çêbûn û heta niha malbatê wan li benda mizgîniyekê ne li benda agahiyên xweş in ku di zûtirîn demê de zarokên xwe, birayên xwe, Malbatên wan bi vê kêfxweşiyê li benda mizgîniyekê ne. Her di vê çarçoveyê de me îro got hevdîtinek li gel Fermandarê Giştî ya Qesedê pêk hatibû. Ji bo hîn berfirehtir em vê yekê agahiyan werbigirin û bi taybetî bang û helwesta malbatên dîlgirtiyan jî bigirin. Mêvanekê me yê hêja heye ku Diyar Ehwas Mihemed endamê Komîteya Dîlgirtiyan e. Şeva te xweş be Diyar. Şev baş, şev baş ji we re. Belê Diyar we îro hevdîtinek li gel Fermandarê Giştî ya Qesidê Heval Mazlûm Ebdî pêk anîn. Bi taybetî ev di vê hevdîtinê de gelek gumanên we hebûn, gelek em bêjin xemgîniyên we hebûn. Piştî ku ev hevdîtin pêk hat Fermandarê Giştî ya Qesidê karî mijarê bi we bide zelalkirin ku rewşeke bi çi awayî heye. Ji bo vê dosyeyê xebateke bi çi awayî didin meşandin? Belê rast e. Ji xwe îro em wek lejnakê ê malbatê Îsîra bi rastî ji xwe me yanî derek nema me got belkî dereng bîn derek nema dirêj nekir yanî me daxwazî kir em hevalê Mezlûm bibînim fermandarê giştî. Rojek dirêj kir em wek malbat em dora neh hevala em çûn ji xwe lejnek bû. Ji destpêkê de me ev lejne çêkiriye. Em çûn cem hevalê Mezlûm ji xwe me ew dît. Bi rastî me mijarê îsîra me nîqaş kiriye. Me dixwest em tişkî nas bikin. Ji ber ki dirêj kir yanî ev dora 49 roj yanî hevalê me îsîr in. Daxwaziyê me ji hevalê Mezlûm çi bû yanî me dixwest em nas bikin ka rewşa va îsîra çi yî yanî wê kengî heta kengî yanî wê va îsîra wek dibêje vegerîn nav Day cem va dayikê wa, zarokê wa, yanî bav û dê û zarok û xwişk û bira her kes li hêviya zarê xwe ne. Em rûniştin bi rastî me nîqaş kir. Bersifa wî ji bo vî tiştî çi bû? Got yanî em bazarê ser zarokê xwe nakin. Me ji bo hikûmeta demkî me deh roj muhle dayî yanî got sê roj çar roj derbas bûyî. Gerek di vê hefteyê de em dest pê bikin yanî gerek di vê hefteyê de yanî dest bi îsîra bikin her kes Îsîrê me vegerin. Ji xwe hejmar didan yanî ser tewasûl îctîmaî geleka digot 1800 ê digot 1500 ne rast bû. Îro hevalê Mezlûm ji me re got got yanî 1070 heval îsîr in. Ema him jê medenî ne him jê eskerî ne yanî hemî ne eskerî ne. Ne belî yanî hejmar çiqas heyî. Hevalê me nî dest di rewşa wa çi li kû de kên çawa ne hîn jî ne belî ema nîqaş dikin. Belê. Diyar yê te kes bi xwe girtî heye? Fêb nebû. Got yên te yanî em bijim ji malbata we bi xwe kesek dîlgirtî heye? Rast e erê birayê birayê min e, birayê min girtî ye. Belê. Diyar bi taybetî têkildarê rewşa dîlgirtiyan fermandarê Qesedê ji we re tiştek got. Niha rewşa wan bi taybetî yên di girtîgehê de bi çi awayî ne? Yanî min got ji xwe dîsa dubare dikim got rewşa wa baş in yanî em bi hikûmeta demkî re nîqaş dikin yanî got berî çend roja telîfonik min gel Ehmed Şera hebû ji bo mejarê îsîra got yanî gerek hûn sîrê me bidin me dibêjin yanî sîr baş in yanî tiştek tune yanî wekî mêvan cem me ne yanî nîqaş bûyî lê ema hîn pratîk nebûyî yanî pratîka eno Îsîrê me bidin me hîn nebûyî. Got jî hevalê Mezlûm got dawa sed îsîrî ji me kirine wana. Sed îsîrê wa teqrîben cem me hene. Got ne mişkile yanî heval Ehmed Şer'a ji hevalê Mezlûm daw kirî. Gotî yanî gerek wî sed îsîrî teslîmê me bikin got ê me ti mişkile tune yanî. Em vê îtîfaqê berdewam dikin yanî û em ti kêmaniyê naxênê. Ji bo mijarê îsîra jî ez dixwazim çikî bêjim yanî çawa yî hetana her tişt sekinî. Yanî ji bo tifaqiya me hikûmeta demkî her tişt sekinî yanî berî demkê ji xwe çend hevalê me derketin hinek baş jimarek baş derket ew jî ji bo wêna hikûmeta demkî heta ew hevalê me berdan heval mijarê Sêmalka û cê me menî niftê Rimêlan heval hiştin derbas bin heta ew hevalê me berdan. Ana her tişt sekinî yanî tiştekî neqeba me û dewleta demkî ana her tişt sekinî ji bo mijarê îsîr yanî dibêjin tiştê sereke îsîr in. Heta îsîrê me neyê berdan yanî em ti karî û xebat û karek de yanî nema bi hevdu dimeşîn yanî gerek ana her tişt sekinî gor hevalê Mezlûm got. Yanî tu dibêjî fermandarê giştî ya Qesedê ji we re zelal kiriye ku niha dosyeya dîlgirtiyan ji bo wan. Mijara yekemîn e, heta ku ev dosye neyê çareserkirin gavên din jî nayên avêtin. Ne wisa? Rast e. Rast e. Got yanî bazar ser zarokê me, ser Kurdan nabe. Belê. Diyar ez hema dawiyê vê yekê ji te pirs bikim. Niha bi awayeke zelal dema ku ji we re got di nava çend rojên din ango em bijîn heta beriya Newrozê wê dîlgirtî werin berdan ev hêviyekê bi çi awayî hestekê bi çi awayî bi we re çêkir? Yanî gor dibêje berî Newrozê na di dirêj yanî wîna got heftîk gerek heftîk yanî teyt me got jî dubare dikim deh ro heval me hokî muhlekî danî yanî gorî tifaqî gerek di va deh roja de êsîrê me bên berdan ema çend ro derbas bûne gor heval mezlûm got heftîk mayî gerek di vê heftiyê de yanî dest bi tevdîra êsîra bikin û mijarê êsîra yanî nikarin defekî ew 1070 êsîr di rojekê dibînin got wekî defe wê bên yanî. Weke beş beş. Gelo ji bo vê yekê qet agahî parve kir? Gelo wê destpêkê yên sivîl be an wê destpêkê şervan bin? Na ne belî, ne belî. Ew ew hîna diyar ew hîna Got yanî heger sivîl be heger esker be giş yanî çawa be me berdin kî bijî me berdin ereb be kurd be me berdin. Yanî ew ji me re hatiye diyarkirin ku 1070 dîlgirtiyên ku sivîl û şervan beriya cejna Newrozê wê li cem malbatên xwe bin. Rast. Got gerek yanî heger gi nebe me jê pirsî yanî em ke malbatê îsîra ev lejna çûbû wê de me jêr got heger piştî heftiyekê yanî ev îsîr neyê berdan wê çawa bibe. Got gi neyê berdan em ê meşekê mezin darxin. Ji xwe em ke lejna malbatê îsîra ji xwe piştî îsîrê me hatin girtin bi heftiyekê me mecmuak çêkir yanî ana 140 îsîr malbatê me nî îsîr di mecmuakê de cem me ji hemû bajaran. Kobanê, Efrînê, Dêrikê, Qamişlo, Amûdê li her derî bi me re ne, li me guhdar dikin. Yanî bi rastî ev mecmua me çêkir ji bo malbatê me, ji bo her kes yanî serê xwe dernekeve. Ji xwe berî zêdî deh roja 15 roja me me şikil dar xist bi izna rêxistinê yanî me hevalê me me re alîkar bûn wekî PYD, meclis, komîn her kes me re alîkar bû. Ama meşa menî do bi rastî em pir pê aciz bû meşa do ji xwe bi serê xwe bû nizam kê wilo kiribû yanî hayê me jê tune bû. Ji mijarê meşa yanî di riya me re yî. Eleqdarê me bi hevalan re hene yanî her tagehayê wa jê hene ji bo mijarê meşa. Got got yanî heger piştî heftiyekê ev tifaqî bi cî nebe ji bo mijarê êsîra em ê meşekê pir mezin derxin û em jî pişta we ne û em jî bi we re ne. Û got em ê serokê me dewletin pir mezin jî me bihên tedexul bikin wekî Fransa. Belê. Herî dawiyê jî hema vê yekê ji te pirs bikim diyar. Bi taybet piştî ku hûn ji gel Fermandarê Giştî ya Qesedê Heval Mazlûm Ebdî hatin we ev agahî girtin û we li ser wê grûpa xwe dema ev yek nîqaş kir gotinê bi çi awayî derketin yan ku em bijîn peyameke bi çi awayî derket ji malbatên dîlgirtiyan? Yanî bi rastî gotina berî em ji cem hevalên mezlûm rabin gotina em jêr got min got bi rastî da xweska yanî hêviyê me ino hemî dayik û bav û xwişk û bira li vir hazir ban te guhdar kiribana bi rastî wekî te dilê me xist cî te dilê wa jî xistiba cî te ema derfet tune bû yanî em mecbûr in heşt neh heval herin wekî lejnekî yanî nedibû em giştî herin. Ez vegeriyam ser mecmueyê xwe min bang kir yanî min got min deng şand min got hevalê mezlûm wilo wilo gotî yanî tiştê di nava me de bûyî ev e. Malbat yanî hinek jê tu zanî yanî hinek jê li mawî bêjin ka kengî dayik in yanî kezeb aciz dibin hinek dayik hene nizanin bê rewş çawa yî. Baş bû yanî tarî jî baş bû. Belê. Diyar gotina dawî hema ez ji te re bihêlim. Tiştekê ku tu bixwazî bibêjî di dawiyê de hem ji bo malbatên dîlgirtiyan hem jî ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bi giştî xelkê me yê Kurd tiştekê ku tu bixwazî bibêjî heye? Belê. Daxwaziyê min ji bo hemû malbatê min îsîra. Guhdarî li gotinê yanî li serê qurzî û sikakan nekin yanî bi rastî gelek sefhê me hene nizanim yanî dirin ban dikin dibe malbat derkevin meşa derkevin wek rengekî bi li hemberî hevala yanî em yanî meşê em derdixin jî em ne ji bo mijarê em li hemberî hevala bisekin em mijarê me çi ji bo hikûmeta demkî yanî dema em derdikevin meşkê ji bo zarokê me berdin. Em daxwaziya min yanî kes bê agahiyê me dernekeve meşa. Ji bo mijarên yanî wek îro do nebin yanî do gelek malbat derketibûn ew xwişkin hebûn dayikin hebûn gerek axiftin gotin yanî axiftin ne xweş bûn ne baş bûn. Nizam yanî gorî min ji wa fêm kir yanî fik çawa difikirin yanî fikra wa di quwetê me yanî fermandarê me ji dev quwetê me berdane ew firotine tiştekî wilo tune. Yanî kesî hevalê me nefirotine. Her kes yanî birayê me, zarê me, bavê me yanî îsîr in, em mecbûr in tehemûl bikin. Yanî welatik e, em welatikî rizgar bikin şehadet heye, her tişt heye. Me zarê xwe neşandibû ji bo herin seyranekê yan herin nizhakê. Me zarokê xwe şandibû ji bo parastina vî welatî, parastina Kurda. Belê. Ji bo ne yanî tiştekî adî yanî dema me şand jî yanî tiştê herî pêşiya me şehadet bû. Ana birayê min îsîr e, me dewsa birayê me em du bira ana di nava kar de nîn. Ez jî karê eskerî dikim. Barê eskerî ji xwe ser pişta min û bi rastî ana ji xwe barê malbatê îsîra jî me ra kirî yanî me ji xwe re kirî kar. Û ev dîsa dibêjim daxwaziya me kes bê ilmetî me dernekeve. Yanî heger em derkevin jî di riya hevala re em ê derkevin. Belê, belê Diyar Hewas Mihemed endamê Komîteya Dîlgirtiyan ku tu mêvanê me bû ji bo van peyamên te, ji bo van gotinên te ji em gelek gelek spasiya te dikin. Her hebîm û hêvî dikin ku hêvî dikin ku li pêşiya beriya ku cejn were ev jimara dîlgirtiyan ya ku hatiye gotin jî bi malbatên xwe re bên û vê cejna Newrozê jî pîroz bikin.